Dawiyê de soz didime we. Bi rastî nêv miletê xwe de, nêv xelkê Şingalê de berxwedanek bê hempar meşand û wekî hevalê pê re jî heta roja îro li wê zehmetiyê de li wan pîlanê ser dîse tevgera me hat meşandin heta roja îro wî xelkê me wan berpirsyarê îro li ber xwe de heta roja îro bi rastî li ber xwe de û giha vê astê. Ew fikir bû, ew felsefe bû. Yanî îro em xwesteka me jî îro ji xelkê me yê Şingal îro rastiyê û nerastiyê jêk nas bikin. Îro reşbûn û spîbûnê jêk nas bikin. Îro zanibin kê kê ew xelas kirin, kê ew hêlan li çiyayê Şingalê de bin, kê karîbû îro ew li ber xwe bide weka heta roja îro ji pîlanê siyasiyê ser xelkê Şingalê de tên meşandin ew pêşiya wan pîlana bên girtin. Ji bo em vê çarenûsê biparêzin, ji bo ku em van destkeftiya biparêzin çi ji me were xwestin em ê bikin. Temenê wê jî me zanê pir biha ye. Lê ruxmî wê me her tişt da ber çavê xwe. Ev nêzî heft sala ye em berxwedaniyeke bê hempa didin meşandin. Me li beramberî her kesî her hêzeke komploger me sîngê xwe vekir. Me dizanî di di mesî em bêjin di vê oxirê de em ê gelek kesên giranbiha bidin. Yek ji wan kesan jî avakerê PADÊ hevalê Seîd bû, mejiyê PADÊ hevalê Zekî bû, hevalê Beşîr bû. Lê ruxmî wê me xwe li her derê girt. Weke tevgera jin TAJÊ di Şengalê de ev heft sal e em pêşengtiyê dikin. Di qada siyasî me pêşengtî kir, li qada diplomasî me pêşengtî kir, di çalakiya de me pêşengî kir, li beramberî hemû komploya me pêşengî kir. Evro di hilbijartina jî careke din em wê sozê didin em ê pêşengtiyê bikin. Ev pîvanek ji xwe re daniye. Heke em bixwazin ser axa xwe em rastî gelek hêviyên me bi gelek kesa hebûn. Bi rastî em li bendê bûn piştî heke 2014 Partî Demokratîk Kurdistan rûyê xwe reş kirîn li hemberî tarîxê ew hetîketî aniye serê Êzîdiya piştî wê li herî kêm lêborîneke ji Êzîdiya bixwazê bijê me xeletî kir lê hetanekî nuha derneket. Hikûmeta me a heke gelek a ji me bi serê wan sond dixwar wextê heke hatine vê derê ev ji 2003 de weke Êzidî nînin la mubalat wisa nêzîkî Êzidiya bûn piştî ku hatine vê derê jî êd heke eleqeyekî xwe bi Êzidiya netanîn dîsa çin tifaqekê bi êd heke em firotîn êd heke xiyanet li me kirîn çin tifaqekê bi wan re dikin bê xeberê Êzidiya. Peywestiyê tenduristiya em li ser bisekinin ji miletê xwe Şingalê re bê ferq û cawazî ew miletê pêkvejiyanê dike Şingalê de em wan tewfîr bikin ji miletê xwe re û her kesekî pêkvejiyanê bike Şingalê de. Lêgerîna xwişk û dayikên me yên destê hovanê DAIŞ çi li Iraqê çi li dewletê êdî em soz didine miletê xwe em li ser van qezaya bisekinin. Yeke li kî cî de be em li ser bisekinin. Em dîfaa wan bikin ji berlemanê Iraqê heke li ca çênekirin çi lê bigerin em dengê xwe bigihîne dewletê mafê mirova û bi şiklê asayî bi şiklekê ê qanûnî em ji miletê xwe re bişixulin.